Merhaba hevalno, ez Mîrza. Ez jî Meryem. Îro xwişka min Meryem wê ji me re çîroka Rovî û Qijika Gêj bixwîne, ka em lê guhdarî bikin. Rovî û Qijika Gêj. Her dem rovî bi hîle û xapan gelek heywan xapandine. Rojekê qijikek qetek penêr radirê fireyê dikeve. Roviyek jî qijikê dibîne. Dilê rovî pir diçe penêr. Lê kiriye nekiriye qijikê penêr nedaye rovî. A dawiyê rovî jî qijikê re gotiye, Do min li wan deran kevek dît. Henekê xwe bi te dikir. Digot, Dengê qijikan qet ne xweş e. Ka ji me re dengê xwe yê xweş tiştekî bixwîne. Qijika gêj jî dest pê kiriye. Qaq, qaq, qaq. Çawa qijik devê xwe vedike penêr ji devan dikeve. Rovî penêrê xwe dixwe û dibêje, Mala te ava, strana te gelekî xweş bû. Erê hevalno, çîroka me li vir xelas bin, heta çîrokeke din ê emanetê xwe dabin.